Niha rastî kesên pir wilo şubhet tê ser wa kirin ke zû bi zû nexweş dikevin vê vîrusê karmendên tenduristiyê ne di cîhanê tev de jî ev metirsî heye. Hinek ji karmendên me tenduristiyê nexweşxana Hesekê pêketibûn ew jî bûn sedemê êdî di nav kesên hewirdorê xwe de belav kirin. Êdî 5 kesê din dervî wanekî sebebê wînakî ew bûn. Pêketin. Yenî mirov karî bêjî ew ew hejmara mezin tune. Yenî hîne giştê wê asta em bêjin wilo pir mezin û jî ku karmeyê tenduristî giş pêketine na hejmarek biçûk e. Ewanekî jî ana di hecreyê de ne. Çûn hatine cem wanekî qedexe bûye û rojane û saetane ewanekî tên kontrolkirin rewşanekî baş e heyana. Niha ji xwe piranî va nexweşa jî hemî li kolînê guhatin kirin ji Şamê hatine. Piranî ve nexweş e, diriya belavxaneyê Qamişoyê derbas bûn. Ji bo vê ye jî ji ber em rê pêşî bigirin û nehên êdî belav bibe. Wek desteya tenduristiyê ji bo nîşaneya krîzê îro daxwaziyek wê heye, êdî hezra giştî were danîn. Di hundirê bajara de û di navbera bajar û bajara de jî yanî hezrek giştî were danîn ku rê pêşiya vê neke bigirin. Ji ber heger hezr neyê girtin danîn hezr giştî bê metirsiyê pir mezin hene ku ev nexweşî di rojên pêş de, di heya 15 rojê pêş de pir belav bibe.